Heke em behsî hawkêşên pêla rasyayî bikin, ev e, em bêjin hawkêşên pêla rasyayî hawkêşên pêla rasyayî Me du yasa hene, êk, jimara zika yeksan e, jimara girêya jêbirin êk, yan em çiyên bêjin jimara girêya yeksan e, jimara zika komkirin êk. Çunkî ji vê hawkêşî hekem êkê bîn nebîlay dê bîte jimara girêya yeksan e, jimara zika komkirinî êk. Ya duê, qutabiyên xweş dibî. Dirêjiya pêlê yeksan e. Du lêkdanî dirêjiya jêy ser e ye. Em bihîn ev hêmayê tenê kitabên xweştivî ku her yekî ji van hêmaya çawa tê de xwendin. Ey jimara zika ye ew jî jimareka timam e ji bilî sifrê. Anku divêt ev eya henê eya me jimareka timam bîtin êk e, du e, sê e û heta dimayekê. Jimareka timam e ji bilî sifrê. Ev êne jimara girêya ye. Em behsî elê bikin dibêjin dirêjiya jê ye di pêla rastiyayê de. Yekayê jî metre yan jî santîmetre. Lambda dirêjiya pêla rastiya ye di pêla rastiyayê de. Qutabiyên xweşdivî em behsî pisyarekê bikin. Peywendiya navbera dirêjiya jêyî û dirêjiya pêlê di pêla rastiyayê de binivîse. Ew jî dê bi evî şêwazî bîtin. Qutabiyên xweşdivî em bêjin peywendiya di navbeyna dirêjiya pêlê û dîsa dirêjiya jêyî di pêla rastiyayê de dê bi evî şêwazî bît. Lambda me yeksane 2L ser E. Em pisyareke ser vê hawkêşê bêjin qutabiyên xweşdivî, pisyara me jî bi evî şêwazî ye. Dirêjiya pêla rastiyay ser çi bend e? Em bihîne ev yasayê dirêjiya pêla rast rawestiyay bend ser dirêjiya jêy pêla rastiyay de rastewane ye. Dîsa dirêjiya pêlê bend li ser jimara zika ew jî berovajî yan jî em bijîn pêçewan e. Qutabiyên xweşdivî em têbîniyekê jî deyne diyarkirin ser evê hawkêşê. Ew jî jimara zika yeksane bi êk di evan bara de. Anku ev eya me eya me yeksane bi êk heger ev axiftina nav pisyarê de hatin. Axiftinê di me an ew xalê di ku jimara zika ev jimara zika yeksan bî êk dê ev e bin. Ya êkê eger di pisyarê de awaza binemayî yan lerzîna binemayî yan harmoniya êk e. Xala duê em behs bikeyn eger di pisyarê de kêmtirîn yan nizmtirîn lerzîn hat. Xala sê em behs bikeyn dirêjtirîn dirêjiya pêla rasyay di van her sê xalan de jimara zika yeksan e bi êk. Em bên pisyareke dî bêjîn kengî dê dirêjtirîn dirêjiya pêla rasyay bi dest me kevîtin. Qutabiyên xweşdivî çunkî peywendiya navbeyna lambda û eyê de peywendiyeka berovajî ye. Dirêjtirîn dirêjiya pêlê dê bi dest me kevît demê jimara zika yeksan bît bi êk. Heger em bihên dayîne di vê hawkêşê de lambda me dê bijîn yeksan e. Ev ê bînîm dayîne cihê vê dê bîte du L ser êkê yeksan e du L. Anku qutabiyên xweşdivî dirêjtirîn dirêjiya pêlê di pêla rastiyayî de yeksan e bi du cara temetî dirêjiya jêy pêla rastiyayî de. Qutabiyên xweşdivî eger em ê behsî pisyara 2016 bikin ew jî bi evî şêweyî bû. Eger pêleka rastiyayî di cihekî de navbera du xalan girêdayî de peyda bû, Dê çawa bîtin qutabiyên xweş dibîn. Jimara girêya yeksane jimara zika komkirinî ek. Bersiva wê dê ya dirust ev e bîtin jimara girêya yeksane jimara zika komkirinî ek. Qutabiyên xweş dibîn nûke em pisyareka dî evî şêwazî bikeyn. Çend girê û çend zik di ev wênê ku dihête ser şoşeyê de bo pêla rasiyoyê de hene. Otobiyên xweştivî heger em berê xwe bideyne wêney dê bînîn me sê girê û du zik nav wêney de hene. Otobiyên xweştivî heke em pisyarekê bi evî şewazî bêjîn. Demê pêleka rastiyayî di werîsekî de yan jî di cihekî de peyda bît. Erê dirêjiya dirêjtirîn pêl dest me bikevît çend e? Qutabiyên xweştivî. Em ji yasaya pêla rastiyayî dest pê bikeyn, ew jî lambda me yeksane du L ser A. Çunkî peywendiya lambda û Lê peywendiyeka berovajî ye. Dirêjtirîn dirêjiya pêlê dê dest me kevî demê jimara zika êk bîtin. Vêrê lambda me dê bîte yeksane du cara temetî dirêjiya jê. Qutabiyên xweştivî hekene behsî pisyareka dî bikên ku ev pisyare jî li sala 2016 hatibû pîzarî de ew jî bi evî şêwazî ye. Eger pêleka rastiyayî di cihekî de ji her dera xwe ve girêdayî de peyda bît, dê dirêjiya pêla rastiyayî yeksan bît dirêjiya jêy. Eger qutabiyên xweş dibît pisyarê de kengî dê lambda me yeksan bît L bo pêla rastiyayî. Em bihên pêla rastiyayî yasa me ev şêwaziye lambda yeksane du L ser E. Qutabiyên xweş dibî me jimara zika divêt em derêxîn jimara zika yeksane dê bêjîn du L ser lambda. Bêrê lambda me yeksane L heke cihê vê lambdayê em binivîsîn L dê bêjîn du L dabeşî L L û L dê digelek hêne kurt kirin dê bîte du. Anku qutabiyên xweş dibî dirêjiya pêla rasyayî yeksane bi dirêjiya jê di pêleka rasyayî de eger jimara zika du bî yan jî eger bêjîn Jimara girêya me bibêtin dê bêjîn ey komkirinî êk eve jî dê bîte du komkirinî êk yeksane sê. Qutabiyên xweştivî pisyarek li 2015 evî şêwazî hatibû. Ew wênê xwarê ku dê biha li ser bêjîn saborê wênekem. Wênê pêleka rasiya ye eger dirêjiya kinifî du metr bîtin. Erê dirêjiya pêlê çend e? Qutabiyên xweştivî ew wêne evî şêwazî bû. Li vê rê qutabiyên xweştivî ev wêneyê da me. Di vî wêneyê de ev e zikek, ev e jî zikek. Me sê girê hene û du zik. Anku jimara Zika di wêneyê de du e û dîsa dirêjiya jê jî ya da me du metr me çi divêt dirêjiya pêlê me nîne. Ev zanyariyên henê çunkê di pêla rasyayê ne, lambda yeksan e du L dabeşî A we yeksan e du lêkdanî du Ser duyê tabiyên xweştivî dibîte çar ser duyê eve jî du metr. Anku bersiva pisyara 2015 dê bersiv du metr bîtin. Qutabiyên xweştivî her ser babetê pêla rasyayî em pisyareka dî vêjîn ji pisyarên sala 2014 ku di nav ezmanên wîzarî de hatibû. Ew jî eger dirêjiya werîsekî yan jî jêyekî êk payîn du metr bîtin. Bihête hejandin û sê girêya peyda biketin. Erê dirêjiya pêlê di vî werîsî de çend e? Otobiyên xweş dibîn em bihên zanyariyên evê pisyarê jî binivîsîn û şirove bikeyn. Êla me yeksane bi êk payîn du metr. Jimara zika jiya da me sê. Me dirêjiya pêlê nîne. Ev bên qutabiyên xweş dibîn. Ew peywendiya van her sêya pêk ve girê det çunkî pêla rastiya ye ya sêya me lambda yeksane du L Da beşî ey. Lambda me yeksan e. Du lêkdanî êk payîn du da beşî sê. Du lêkdanî êk payîn du debîte du payîn çar da beşî sê eve jî debîte point heşt bêjîn metr. Anku bersiva pisyara 2014 jî qutabiyên xweş dibî point heşt metr ew dêya durist bî. Qutabiyên xweştivî em bihîne pêdaçûna bendê sê çend pisyareka li ser wan a ev re em behs bikeyn ew jî pisyara 27 ê evî şêwazî ye. Destpêka lêksiyarbûnê bi kar bîne bo diyarkirina cûrê navêkdaçûna her du pêlên di wêneyê de diyar ku ew wêne dê bo hewehêne li ser şaşê. Qutabiyên xweştivî heger em berê xwe bideyne wênê ey dê bînîn ladanên me her du bi êk araste ne. Anku cûrê navêkdaçûnê dê navêkdaçûna avaker bîtin. Belê em berê xwe bideyne wênê ba dê bînîn. An wênê bî dê bînîn ladanên me berovajî yek in û yeksan in. Cûrê navêk de çûnê dê navêk de çûna ji navbera timan bît. Qutabiyan xweştivî em bêne pisyara 28 ê nav pê de çûna bendî de. Di karlêkên pêlan de cudahî çiye di navbera navêk de çûna avaker û her wesa navêk de çûna ji navber. Ev pisyara li sala 2014 jî hatibû. Bersiv bo evê pisyarê navêk de çûna avaker ladanên kitî bi heman la dibin li cihê hevsengbûnê an ku Her du ladanên me dikevine li êk cih, çê di ser cihê hevsengbûnê de bin yan jî di bin cihê hevsengbûnê de bin. Navêkdaçûna ji navber ladanên kitî bi du arasteyên berovajî li cihê hevsengbûnê an ku di êk li ser cihê hevsengbûnê de bît ya dî di bin cihê hevsengbûnê de bîtin. Qutabiyên xweş dibîn em bihên behsî pisyara 29ê bikeyn. Kîj ji evan şêwe pêlên di wêneyî de diyar ku dê bihayte li ser şaşê pêla berencam e. Qutabiyên xweş dibî heger em berê xwe bideyne wêney dibînîn her sê pêlên me yê ji xalekê dest pê dikin ew jî sifir e û her sê berev silalveyê çûyn an ku ladanên me bi êk araste ne dê berê xwe bideyne ka kîj kîj hemiya bilindtir e dibînîn ku berencam dibîte waya sê. Qutabiyên xweştivî em bihîne pisyara sîhêt nav pêdaçûna bendî de ew jî bi evî şêwazî ye. Renc zincîreka jena birêt ket firyatiya 24 sentîmetr. Di nav werîsekî de ku serekê berbestekê neliv ve girêdaye. Wesa dane jen vedigerine ve bê ku çi ji firyatiya wan a winda bît. Firyatî di xeleka werîsî de çend e? Ku tê de du jen ê ku du dibirin yan jî lêk siyar dibin demê. Ey werîs yê tundkirî bîtin berbesteka girêdayî be. Bî ew serê werîsî ku vedan tê de rî det li vînê de serbest e bo serî û bo xwarê. Û tabî xweştivî em bihên evê pisyarê şirove bikeyn. Di pisyarê de firyatiya êkê ya daim e. Eya me ya êkê yeksan e 24 sentîmetre. Qutabiyên xweş dibîn paşî di nav pisyarê de dibêjît ew jena hête vedan çi ji firyatiyê winda nabîtin. An ku eya me ya duwê jî yeksan e 24 sentîmetre. Liqê elîf bîşte me ladana berencam çend e? Eger berbest ya girêdayî bît. Qutabiyên xweş dibî. Eger berbesta girêdayî bît an ku em bêjîn eya berencam dê yeksan bît eya êkê jê birin eya duê. Eya êkê 24 jê birin 24 yeksana 0 sentîmetre. Qutabiyên xweş dibî. Eger em behsî cûrê navêk de çûnê jî di vê rê de bikeyn. Cûrê navêk de çûnê Liqê eyda dê navêk de çûna ji navbera timam bît çunkî berencama firyatiyê derket sifir. Em bihîne liqê ba qutabiyên xweştivî ew çunkî berbesta me ya serbest e an ku navêk de çûna me avaker e. Firyatiya berencam yeksan e firyatiya êkê komkirinî firyatiya duê ev e jî dê bîte 24 Eya êkê komkirinî 24, eya duyê yeksana 48 sentîmetr û tabiyên xweş dibî. Eger em vê sentîmetrê keyne metr jî, eger evê sentîmetrê em bihên biguherîn keyne metr, em çên dabeşî sadê bikeyn, dê bo me derkevîtin eya berencam yeksana point 48 bêjîn metr. Û tabiyên xweş dibîn cûrê navêk da çûnê. Liqê elîf da eger berbestiya girêdayî bît cûrê wê navêk da çûna ji navbera timam e. Eger liqê ba da an bî da layê me yê serbest bît cûrê navêk da çûnê avaker e. Û tabiyên xweş dibîn em bîne pisyara 31. Erê, çêdibît zêdetir ji du pêlan navendeke diyarkirî de bi navêk de biçin. Bersiv bo evê pisyarê, Belê, çunkî pêl vêk nakevin wekî madey, lê dihêne komkirin bo pêkînana pêla berencam. Qutabiyên xweştirî pisyara sîhûduyê evî şêwazî ye. Ladana berencam cihekî de çend e ku navêk de çûn tê de ji navbera timan bîtin. Qutabiyên xweştivî eger navêk de çûna ji navbera timan bît an ku firyatiya êkê û firyatiya duyê hindiyek in. An ku ladana êkê û ladana duyê hindiyek in. Ladana berencam navêkdaçûna ji navbera timam de yeksan e bi sifir. Qutabiyên xweştivî em bihîne pisyara 33. Di demê du pêl di navêk de diçin. Erê çêdibît ladana berencam pitir bît ji ladana her êk ji pêlên bineretî. Heke belê bît mercê pêtivî bo vê çi ye? Qutabiyên xweştivî ev pisyara li sala 2012 hatibû. Ladana berencam çêdibîtin ji ladana êkê û ladana duê mezintir bît mercekî. Ew jî eger navêkdaçûna me ya avaker bît. Çunkî di navêkdaçûna avaker de em firyatiya yan jî ladana em kom dikîn. Qutabiyên xweştivî em hîne pisyara 34ê di navpêdaçûna bendî de. Pisyara me ev îşêwe ye. Kî ji evan dirêjiya pêlên xwarê Pêla rastiyayê peyda diket di werîsekî de dirêjiya wê 3.5 metr bîtin. Qutabiyên xweş dibî heta pêla rastiyayê peyda bîtin dibêtin jimara zika jimareka timam bît. Ev e yasaya pêla rastiya li vêrê em dê bi xwe jimara zika derêxîn dê bêjîn 2L ser lambda. Qutabiyên xweş dibî heta Pêla rastiyê peyda dibît, divêt jimara zika jimareka timam bîtin. Em bihên di pisyarê de dirêjî ya dame 3.5 metr. Liqê ey dirêjiya pêlê lambda 1.75 metr e. Em bihên danîne di vê yasayê de eya me yeksane 2L ser Lambda yeksan e. Du lêkdanî dirêjiya me ya jê 3.5 metre û dirêjiya pêlê jî 1.75 metre. Ev e dê bi me derkevît çar. Qutabiyên xweş divî çar jimareka timam e peyda diketin. Bêhne liqê ba an bî. Lambda yeksan e 3.5 metr. Bi vê rê jî qutabiyên xweş divî eya me yeksan e 2L ser lambda. Yeksan e dê bêjîn du lêkdanî 3.5 dabeşî 3.5 ev e jî qutabiyên xweş divî dê derkevîtin du du jî jimareka timam e ev e jî dê pêla rastiyayî peyda ketin. Bêhne liqê sî Lambda me yeksan e 5 metr. Li vê rê jî em bêjîn eya me yeksan e 2L ser lambda yeksan e 2 dirêjî 3.5 e û dirêjiya pêlê jî 5 e ev e dêvîte du lêkdanî sêwanî bi heft dabeşî 5 qutabiyên xweş divî ev e dêvîte 1.4 Ev jimare ne jimareka timam e anku 5 metr dirêjiya pêlê bo pêla rasiyay bijîn peyda naket. Bêhne liqê dal em bijîn lambda me yeksan e 7 metr vêrê jî dîsa eya me yeksan e 2L ser lambda yeksan e du lêkdanî sê û nîv ser Bêjîn heftê, eve jî dê bîte êk, qutabiyên xweş divî, eve jî jimareka tima me dê peyda ke. Qutabiyên xweş divî ev pisyarên li xwarê bo hewe dihêne diyarkirin. Hîn jî çiyên vîdeo xwe bi rastînin evan pisyarên wîzarî jî hemiya evî şêwey hîn jî şirove bikin. Qutabiyên xweş divî li vêrê jî em geştine di mahiya wana me ya evro heta em û hîn û waneka dî dê hewe hîn ne di bin çavdêriya Xwedayê mezin be.